Ev rûke bi serperiştiya Rêveberê Giştî yê Kareba Dihokê Seydayê Şakir bihayê se'ra empêrê kareba Muwelîdê bo meha êk hate diyarkirin. Hemî qeza û nahiyê dixwe. Li senterê parêzgeha Dihokê 10,750 dînar, li Sêmêl 10,750 dînar, li Zaxo 11,250 dînar. Ev e cedwelê 19 saetî ye ji heftî spêdê bo duy şevê. Cedwelê 24 saetî 12,250 dînar. Biha ji vî heqî girantir bû. Biha teqrîben nêzîkî 11,500 dînar bû bes ji ber vî kar û vî barûdoxî û vê qeyranê û vê bêratibiyê 750 dînar wek Xwedanê Malî da harîkariya xelkiya kirî. Em li ser xet bûn gel cenabê parêzgarê Dihokê jî harîkariyekê bo xelkî bikin bes we diyare tişiyan da nebûn. Hikûmet gazê de te wan ne? Hikûmet hîç harîkariyekê naket bo vî kertî. Em ê digel hindê ne hikûmet harîkariya vî kertî biket naketin.